Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja dîsa di bernameya Şeva Hicranê de. Dîsa jî em bi hev re ne. Dîsa jî em ê hewl bidin li hindek pirsgirêkan bigerin, li hindek kêşeyan û li hindek astengan û li hindek asoyên dîtir yên derbirînê, yên ragihandinê, yên derhênan û afirandinê. Belê, di vê bernameyê de mêvanê min Romannivîsê Kurd, her wisa zimannasê Kurd Bavê Nazê bi xêr hatî ser sera ser çava. Zor spasiya te dikim memnûn ezîz. Bes ez ne zimannas im. Berhemên te carekê te xwe lê rakişandibû. Mesela ziman û pirsgirêkên ziman û rêzimana Kurdî û û ji xwe mesela gum ku rê ziman zimannas jî her mebesta min jî ew bû. Yanî piştî vê tecrûbeyê, tecrûbeyek dûvdirêj li gorî salan em bibêjin û li gorî berheman û li gorî tiştên ku îro li ber dest in. A niha wexta ku pirsek wisa ji bavê Nazê bê kirin, ew munaqeşeyên ku derbarî kurdî de çêdibûn. û ew guftûgo û destnîşankirina kêşeyan. Eger bê bîra te di demekê de yanî wan 20 salê çûyî her mesela zimanê standard û zimanê yekgirtî û zimanekî kurdî karibe hevbeş bû hemû kurtê bigihêjin û û û û gelek pirsgirêkên din. Aniha wexta wisa bavê Naziyê li dîmenê temaşa dikî. Xwendina wê dîmenê çawa yî nisbetî te? Bi taybetî jî a ziman. Û gelek cara jî ev munaqeşe bûyî wek birînek mezin û elmuhim bi giştî. Ev pirseke gelekî dijwar e û yek ji wan arîşên herî giran ku mixabin heta niha ne zanyarên me ne dezgehê me yî zanyarî bi rijdî ser van vê pirsê ranewestiyane. Di wexta xwe de dema ku li zankoyê min dersê kurdolojî min dida pirsa sereke cana min bi vê pirsyarê min dest bi ders wana xwe dikir. Tiştê herî ciwan û aloz ku insan di hemû dîroka xwe de afirandî çi ye? Bersîv yek e, ziman e. Yanî ji ziman aloztir tune û ciwantir tune lê mixabin dezgehê me yî zanyarî û pisporê me di warê ziman de gelekî bi çavekî sivik li vê aloziyê dinirin û gelekî bi kirinên xwe cihaniya zimanê me kirê dikin. Ji ber vê şendê ez pir di vê pirsê de ez dêşim. Ji ber ku em bixwazin nexwazin edeb huneriya ûşêyî û bêjeyî ye. Heger ew berhemê edebî bi zimanekî kirêt bête nivîsandin, ew berhemeke her çendê bi awakî hunerî hatibû hûnandin jî wê têkçûyî be. Zimanê berhemê edebî hertim sê çend cûrê ziman tê de peyda dibin. Ew çend cûrê ziman yanî cara jê me pirsyar wiha qutabiyê me serê got dihate kirin meselen çend ziman di romanê de peyda dibin. Yek dikare bipirsê ya çawa çend ziman. Nivîser pêdiviyê hemî cûrê ziman yê me bêjin îro ku pê tê nivîsandin, pê tê axaftin gerek yanî şiyanî wî hebin ku karibe di berhemê xwe de bikar bînin. Heger hat û axaftin bê ser mesela roştina ziman ya ziman standartkirina ziman divê berî her tiştî em ewan elementên ew unsurê ku zimanê ku rûniştî jê çê dibê çi ne. Û heger me dan me destnîşan kir û me da xuyanîkirin bê ev e çi ne em ê yek û yek em ê ser rawestin aya me rûniştinek di van. Elementa kirine yan nekirine. Tiştekî eşkere ye elementê pêşî ku ji bo xatirê rûniştina ziman bi lêvkirina yek yek awayî lêvkirin lafza wê na wişê. Ya duê bi yek awayî rênivîs. Ya sê bi yek awayî em ew guhertinên morfolojî ku çêdibin wişê de. Bi yek awayî ew avakirina ristê yanî warê syntax de. Û li gora rewşê ya pêncê em ê bêjin şêwazê nivîsî, şêwazê axaftinê ew şêwazê em ê bêjin bikaranînê ziman. Heger em xala yekemî binerin, em ê binerin ku em hemû herêmên Kurdistanê ew lefzkirina û bêjeyekê bi awakî cuda. Yek dibêjin wek nemûne, yek dibêje bihar, yek dibêje behar, yek dibêje buhar û hakeza. Yanî her hege guhertinek weko da di herfekê, di tîpekê, di ûşeyekê de çêbû, tu bixwazin nexwazin di guhertin wateyê jî çêbû. Ji ber vê çendê gelek cara heta niha mesela me pirsyarê aya bo çi em pêk ve rûnanên ew zanyarên me û em ê bêjin biryareke nasîn lazim e vî şewê ev xwendin çêbibe. Mesela warê morfolojî di berî çend rojan min pirsyare kir. Doktorê doktor di warê ziman de. Û hizra wê kiriyê mesela me bêjin ew diyardeyên got ziman de hene. Çi pisporê got warê zimanî de heyî gerek pêdiviyê pirsyarê yanî bersîva vê yekê bidê. Ev diyarde bo çi zimanê me çêbûye. Zimanekî din cudayê zimanê me ki wiha ye. Yani û nemûne pir in. Min got mesela wek nemûne. Bo çi mesela îro Behdîna mentiqa mesela Duhokê navê nenyas yani ismil mechûl wek bêje haletê îzafetê de wek navê nas yani marûf tê tesrîf kirin. Wek nemûne em dêjin keça Kurd kurê Kurd. Di haletê nenasiyê de keça ka Kurd ew dibêjin xortekê Kurd ya kurekê Kurd. Ê me li herêmê din em dibêjin keçeke e xortekî î. Pirs. Em ser vê nuqtê rawestiyanê aya gerek em xortekî bêjin ya xortekê, keçeke ya keçeka. Heger em pirsîva vê yekê divê em bidin. Em bêjin ev xelat e, ev du durist e. Meselen haletekê morfolojî di wet meselen ew tewanga ku Celadet gelek cara kar anî meselen şivanî nan xwar. Em dibêjin şivan nan xwar. Ya me ne durist e. Ya metiqa behdîna durist e. Ji ber ku mesela şivanî kê mesela tu bêjê min çima te nego ez? Çawa mesela ew pirsa kê min disîne mesela î ew tewanga ku çêbû min ji destnîşana tewangê ji ber vê çendê jî pêdiviyê ew nav tewanga xwe bisîne. Yani ez çi dixwazim Ev kêşeyên em bêjin ên bêtir ên kurmanciya jorîn in. Ev alozî yanî tiştê ku tu behs dikî ne? Belê. Îca wexta axaftina min bibire tenê ser kurmancî daxivim yanî bi lehceyê din ku hene agahiya min ser wan tune ez neçim qala axaftina bin ser wan. Lê di mesela standartbûnê de yanî min dixwest em yanî ez wê pirsê bikim gelo li gorî rewşa ku îro li ber dest e yanî tiştekî gengaz e zimanekî yekgirtû wek dibêjin yekgirtî û zimanekî standard ku hemî kurd pê bipeyivin yan pê bixwînin. Ez ê je pirseke ez ê têgihişim spasiya te dikim. Belê. Ez bo ku zimanekî yekbûyî tê hebe ew stûnên ku ziman ser tê avakirin lazim yekbûn di wan çêbin. Stûnên ku ziman ser tê avakirin çi ne? Berê her çî em ê bêjin nav bikin. Elif ba, rêziman, ferheng, afirandin. Min e çar. Baş. Em elfabaya me Kurdî divê yekbûyî bê bo xatirê ku em karibin her tiştî bixwînin xwendina me yek hesanî hebe. Mesela îro li bakur waşiya nîne îro bi tîpa erebî elfabaya erebî mesela ew deqê gulvêdekê tên weşandin mesela bixwînin. Mana wiha ye. İzen me çend me çend me çend elfabay hene. Yani heta heyemê Sovyetê me sê elfabay hebûn. A kirîlî, a erebî, a latînî. Heger tu pirsyarê bike, em dişên yekbûnekê di elfbaya xwe çêkin. Eh, kîjan elfbay ji bo me heye herî munasibê, guncayî ye? Helbet ya latînî. Egerê wê pir in, naxwazim wana ke têkim meydaneke fire û hatî ispatkirin jî yanî pêdivî ku em elfabaya latînî bikin yek elfabayeke ji bo hemû Kurda. Ev e yek ya duyê. Ya stûna duyê çi ye? Rêziman. Pirsa sereke. Aya em dişên, em dikarin rêzimana xwe bikin yek. Mesela pirsyar ez ê nemûna küçük bîrim. Mesela zaravê Soranî de zayenden tune, nêrûmê tune. Kurmancî de nêrûmê heye. Aya em dikarin nêrûmê ji kurmancî rakin. Ev ne mimkun ev tiştekî wiha gotinî bê serî berek bibe gotin nikare bisewirîne. Em dikarin nêrûmê derbasî navê çî Soranî bikin. Helbet na. Ev warek. Warê dê warek pir hejmarî. Yani em ê bêjin ew guhertina got û şê çê dibe demem kir. Di vî haletî de di warê tewangê de hemû destnîşanên morfolojî got ew jî pêncin di soranî û kurmancî ji hevdû cuda ne. Tewhîda wana ne mimkun e. Heger tî ser hesabê yekê bike ê din wê ev ê di têk biçe. Ne mimkun e. Yani îro te ne mimkun e zaroktî te rabe ji yekî kurmanc re bêje nêr û mê bi kar neyne. Dê û bav ne ev. Yani ew ew mesela ne mimkun e. Ne mimkun e. Baş e. Ez bibere ez ê bêm. Belê. Nuqta siyemîn çi ye ca? Ferheng. Em dikarin tiştê ku herî heta anaka zanyarê me û muessesatê me nekirin ku mala me xera kirine. Ferhenga yekbûyî. Em dikarin erê. Ji xwe em ê bêjin heger di warê rêziman de guhertin, cudabûn hebe, heger di warê leksîkî yan di warê mifredata di gotinê de Ferheng. em tên em tê digihên nabe asteng ji bo têgihiştin bera du Kurda gul gel hev biaxivin. Ji ber vê çendê jî berî her tiştî gerek ferhenga xwe bikin yek. Ferheng jî bi du şêweyî xwe yanî ravek ev berî her tiştî ew gotinên muradif sînonomî got ji hev re em ê deynin. Hemwate. Ev te fam kir bê çi hevwate. Û di haletê ku ew gotinên hevwate got tune bin, haletek din heye ravekirina wê û şê rengekî û tê xwestin. Îzen bi vî şêweyî em çi dikarin bikin? Ew têgihiştina ku di nav Kurda de, ew ku axaftinên wan bi zaravên cuda ne û ji hevdu tê bigihên, lê di warê em ê bêjin rêzimanî de wê ji hevdu cuda be. Ji ber vê çendê jî ew heta naka wek ku dibêje textor gava ku bê ser nexweşê xwe gerek berî goterî nexweşiya wî destnîşan bike heta mualace wî bike. Heta niha maalesef yanî hindek dibêjin bela sepandina soranî ser kurmancî bela soranî bibînî. Dîroka miletê din heye mesela em bêjin tesewir bike zimanê edebî li Ewropa heta sedsala heta vejînê zimanê fermî yê edebî zimanê latînî bû. Di Rojhilata Navîn zimanê tirkî û zimanê erebî ê ayînî bû di fermiyetê de. Bisewirîn. Eva Ewropiya ku tê herî pêşketî bû, di paşerojê di gava qonaxa vejînê dest pê kir qirnê 15 û 16 hê dîdî. Ji xwe yek ji mueşîratê ku dihêlin em ê bêjin hesta netewî peyda bûye ew nivîsîna bi zimanê xwe yê netewî. Ê me jî Ehmedê Xanî, em ê bêjin berhema xwe, sedsala hevda digotinî nivîsî. Ev e nîşana wê yekê yanî bêje hesta netewî peydabûna wê ev zimanê gotinî ku tê xwestin. Lê mixabin dîsa ez têm vê ser nuqta ku tedî Ewropiya ew zimanê tedî got zimanê miletekî din ji xwe kiribû zimanekî fermî. Li Rojhilata Navîn zimanê miletekî din Kurda ji xwe kiribû zimanê edebî. Ew qonax anaka derbas bûyî em bi rehetî dikarin zimanê xwe edebî bikar bînin. Ji ber vê çendê ji ber ku em nikarin ew elementên ku ew stûnên ku zimanê edebî ser rûdinê em bikin yek, ji ber vê çendê wê zimanê me di paşerojê de wê çar zimanê edebî hebin. Em bixwazin nexwazin. Zimanê edebî ê kurmancî, ê soranî, ê zazakî, ê hewramanî. Em bixwazin nexwazin. Zimanê edebî jî prosesa xwe mesela ê me li dev me Ehmedê Xanî Cezîrî ew dest pê kiriye. Mesela zimanê edebî zimanê Rûsî de sala sedsala 13 de hindik sedsala 12 dest pê kiriye, sedsala 19 rûniştina xwe çêbûye. Zimanê Îtalî ji Dante dest pê bûye heta sedsala 19 ku zimanê xwe fermî heye. Îzan pirs zimanê edebî wê çar zimanê me edebî hebin lê zimanê fermî aya. Wê kîjan ziman ji van zimanê edebî wê fermî bê. Kurmancî, soranî ev e gotin gotina paşerojê ye. Te gihiştê bê çawa. Lê hat ku zimanek ji wan zimana bû yê fermî wê nebe asteng ji ber ku ferhenga me yek e, elfebaya me yek e, wê têgihiştin xweş tê bi arîşe çêtir. Ê baş e, mesela bêjin yên ku vê kêşeyê yan jî vê pirsgirêkê bi biryarên siyasî girê didin. Yanî heta kîjan radeyê ew jî ji derveyî mesela analîza te a mesela ferhengê û mesela em bibêjin rê ziman ku digê hev nagê hevdû rastnivîsînên bikin yek ji derveyî wana gişa. Yanî em bêjin eger hat û zimanek madam tiştekî wisa madam ev Zaravayên ku hene, em wilo bêjin kurdî ne. Hetanî kîjan radeyê mesen yek jê mesen biryarek siyasî çesibandina kîjan zaravayê bi îşê min jê tune yî. A dîtir heta kîjan radeyê kurd amade ne ne ê xwe qebûl bikin ê ê din. Yanî hemû kurd em bibêjin. Yanî wek te got te got soran dibêjin em ê soranî biçesibînin, kurmanc jî dibê em ê kurmancî biçesibînin û her du jî ê hevdu qebûl nakin. Ez nizanim kurmanc ku gotine em ê xwe sepandina kurmancî Ma wexta ku soranî qebûl nekin ya yanî dixwazin ê wan be. Ji xwe ku soran dibêjin zaravê kurmancî yê govend û stranayî û axaftina rojaneyî. Ev axaftin in. Yanî ne min got pirs pirsa herî tiştê herî ku xerab ew e pirsê di di zanyariyê de nezanî. Ev tiştekî ne. Gotin gotina ne siyasetmenda ye. Gotin gotina zanyara ye. Û zanyar ti carî musawamê nake. Yanî ew tiştê ku tê xwestin gerek bibe. Bi awakî din ne mimkun e. Yanî kî îro çi desthilata ku hebe sedsala jî Îro sepandina lehcakê ser lehcak dibike ne mimkin e ku ew zaravê hanê rabe. Wê ew her wê bibîne û paşerojê dê her wê ciyê xwe bigire. Bixwaze nexwaze. Ji ber vê çendê ji xwe tiştê herî bi esa en tuhibbu şey'en ve huwe şerrun lekum ve tekrehu şey'en ve huwe xeyrun lekum. Yanî ev anaka cudabûna zimanê me ev pirbûna zarava yek ji wan Destnîşanê mueşeratê ku bêhre zimanê me dewlemend bibe. Yani te bisewirîn hek ferhengek ferhengek me yekbûyî hebe. Şîna ku ez gotineke erebî, tirkî, farisî ku zimanê xwe bikar bînim, ez ê ji wan zarava bikar bînim û zimanê xwe dewlemend bikim. Yani ew pînê ku di zimanê me peyda dibin, ew pînê rabin. Yani heger hat û em bidin ser riyeke durist. Yani berî her tiştî, berî her tiştî gunehê karê vê pirsê kî ne? Akademiya Kurdî ye. Wezareta Xwendina Balayê li Kurdistanê, Wezareta Perwerdeyê ew muesesatê ilmî zankoyê ne û ji dervê Kurdistana Başûr perçeyên dijî ê ku mijûrî vê pirsê dibin çi muesese dibe bela bibe ew cê senterê kulturî bi nizam çi be ew berpirsyarê vê yekê ne ne siyasetmend. Siyasetmend ne karî wî ne ye. Erê yanî ana ana tiştekî dijî heye em bibêjin yanî wexta ku Li beşên dîtir, em bibêjin wexta ku hîna xwendina tirkî û farsî berdewam bi. Ji xwe yanî ev ev li aliyekî em behsa beşekî dikin ku xwendina ziman azad e û du zaravayê bingehîn lê hene. Û serê em bêjin ew qase sal nêzî vê meselê nebûn û nizam ka nêzî bûn nêzî nebûn lê tişta ku ez zanim di Gelek cîhan de, kovaran de, di rojnameyan de ev munaqeşe ev serê çend sala diqewime û her yek jî wisa diyar bi şêweyekî gelekî hişk bi zaravayê xwe yanî bernadî yanî her yek xwe diparêze ku zimanê wî em bêjin lehca wî yan diyalekta wî a herî desthilat be di vê meselê de. Pirsa gimnê bigota wek nivîskar û rewşenbîr Bi giştî ew bi xwe dej mesela zanyar û tiştên resmiyetê û dej wê ya berd. Ew heta kîjan derecê em bêjin beşdarî çareserkirina wê ne çareserkirin ha beşdarî çareserkirinê ji alî teorî de, ji alî munaqeşeyê de felsefeyekê jêr peyda bikin, munaqeşeyekê jêr peyda bikin, gi bikaribin bi kêmanî em bibêjin hinekî hinekî li hevdû guhdarîkirinê gur bikin. Yanî min mesela hinek tişt xwendin yekcar ji binî de hevdû refid dikin. Ez tirsim vê gotina xwe bêjim. Di wexta xwe de gava ku min got roman wek diyarde nîne. Ana kes bêjim jî rewşenbîrê Kurd tune nîne. Ji bo beşdar bibî ya bi giştî tune? Na tune tune. Rewşenbîrê Kurd tune. Yani wek komek civakî rewşenbîr tune ne. Yek rewşenbîr tune. Ji ber vê yekê jî ew dibe egerê gelek arîşan. Arîşan di ew problemê ku nav siyasetmendê me peyda dibin, na hêzê me siyasî peyda dibin, civaka me li paş dikeve, heme egerê wê çi Rola wî tune. Nebûna nebûna rewşenbîr. Nebûna wan. Dema ku tu dibêjê rewşenbîrê Kurd ê me dibêjî tune ne. Yani tune ya rola wî tune. Tune tune. Rewşenbîr tune ne. Rewşenbîr Çi sê em ê reşenbîr ew e. Ez ê wan sifatê wan ji bo te bêjim û tu ji min bêjî ka kî yek ji me ji wan kesa wê heye. Rewşenbîr ew e ew kesê miletê xwe ji tarîtiyê derbasî rohniyayê dike. Rewşenbîr ew e ew kesê ku hêla sor ya desthilatê ji bo wî nîne. Hêla sor tenê wijdanê wî. Rewşenbîr ew e, ew kesê ku berjwandiya xwe yê taybet dike qurban ji bo berjwandiya giştî. Pirs ez ê ji bo te dikim. Kî ji me ev hesê sifat tê de hene? Yekî bi nav bik ji kerema xwe re. Heye. Ez pirsyarê ji bo te dikim, bersîva min bid. Yê nav bike bê heye ya tune ye. Ê, na disa hîna zê munaqeşeyê gur bikim. Em hakê min jî heye zî pirsyarê bikim. Ev yekî gotibû ew hertim ê pirsyarê dike ew di êrîşê de ye. Ê ku bersîva xwe dide ew di bervaniyê de ye. Ez jî ez dixwazim êrîşê bikim. Yani bi nisbetî me ez karim bê heye bi nisbetî xwe. Bêje nav bike. Na ez nav nabêjim. Na ez xwe xwe re nav nav ez bo nava. Kes bêje. Ez ê bêjim erê ya na. Tune. Ji ber vê yekê jî qisura min efû bike. Ya va gotibî rewşenbîr îze madam ku rewşenbîr tune rola wî jî tune. Îze em ê rewşenbîr deynin alîkî. Îze ma pirsa dîsa em ê vegerin ser ew dezgehên ku mesela ziman mijûl dibin. Gelekî besît hene me pêşniyar kirin wexta xwe de hin gava ku gundê Kurda bû. Ez ê vê çîrokê ji bo te bêjim berî got bêjim. Heyamê Sovyetê de Yekê dinêrî ku Sovyet têk diçe, civak wawe jî ev çi Kuro nabe, ev e nabe, kuro got çi diaxive, tu rexnê li me dike, qirkê kir tu xistin hepsê de. Got ya Xwedê ez li ma diaxivim, min berdin. Ew berdan, car tu dinêrî kuro civak ev têk diçe, vir de vir de dîsa axivî. Kuro me got te got naaxiv. Pê girtin xistin cê zindana dîna. Nav dîna de ya Rebî ya Îlahî. Rojek di dosya de derî xist got ez son dixwim. Tobe. Got tobe ew ne mimkun e. Ew derxistin. Kongra Partiya Komünîst a 24 çêbû. Di nerê car di birêjê jêr nivîsan dirê dixwînê. Got xelas ku jêr çepka xistin. Got kongre xelas bû deh daqiqa ser niga sekin çepka xistin çepka xistin û çû mala xwe. Ewî birqiya kişand, brûsk kişand. Got hela ji mir bêjî piştî va çepka wê çi bibe, ka vê bî bi. Ê me jî kongreyê me li Amedê warê ziman didin. Çepka, çepka dixin. Li Hewlêrê çepka dixin. Silêmaniyê çepka dixin. Ê piştî van çepka ka çi heye? Min tê negihiştim yanî. Kongreya ziman wê çepka xwe çi biryar stendiye? Tune. Ser edeb we çi biryar stendiye? Tune. Çepka. Piştî van çepka tiştek tune. Îcar çare çi ye? Me got heyran ihtiyacî pê tune îro me tê digihên rewşa me îro Kurdistan tê xwestin ku propagandek hebe. Em ê bêjin îro vay rewşa nivîserên me zanyarên me digihên hevdû nîqaşekê ser rewşa Kurdistanê dikin. Dîetek bo milet şiyarbûnek îlâ îlâ. Lê duwarê ew encama gotî xwestin wê nede. Ji ber vê yekê min got bavo çi kesê ku pisporin duwarê ziman de. Mesela bêje îro arîşa me elfabay. Elfa arîşa me ya rênivîsê. Em ê çawa ji kerema xwe re şeş heyva ser rawestin. 20 kes in êv ku em zanin ku zanene. Wê 26 heyva de ser rawestin nerînê xwe nivîsîn. Rûniştinekê kerema xwe re wê bên malekê, bên otêlekê, bê ku konferans darkevin, bê ku çepka xînin, bê ku televîzyon hebe, nîqaşa xwe dikin, biryara xwe distînin, lazim wiha be. Babetê duyemîn, arîşa me yê duyemîn, arîşa siyemîn, arîşa û vî şêweyî em ê arîşa zimanê xwe çareser bikin. Ema wele tu tu deha û seda wan dawe bidikin ji Ewropa bên, ji hemû perçeyê Kurdistanê bên û li otêla razên û xwarina xwe bixwin û çepka xînin, Encam tune. Ev e serê mesela em bêjin ji bo Cegerxwîn rehmetî. 500 hezar dolar mesrûfa wê çêbû. Min got bavo 500 hezar dolar têxin bengê de. Çi sala ku heyî serê wê nisbak hebe, serê sedî pênc bê, di do bê, yani hek di do bê. Di wî haletê de 10 15 hezar dolar û ji van 500 hezar dolar ji belkê bê. Xelata xwe bidin ew nivîserê ku nû hatî. Tengaveya wan heye. Piştgiriyek ji bo wî ye paşerojê di wê binivîsîn. Xelata Nobel heye, bila xelata Cegerxwîn hebe û salane wê perê wê pir bibin, pir bibin û nehewcî em van konferansan darxînin. Bi amrek sê roja li dar xistin, çepka dan û encam çûm xatirê te her kes çûm mala xwe netîce tişiktin. Ka çi heye? Ka ji ber bê çi heye? Tişiktin. Bavê Nazê tirsa em bêjin ew yan jî metirsiya ku gelek caran ev pirs kiriye. Metirsiya em bibêjin ku Ev şêwezarên me û lehceyên me wisa ro bi ro dûrî hev bikevin û nema karibin bigihên hev îdî. Metirsiyek wisa heye? Heye. Çawa? Pirs şixa pirs nizanim ê min tedî pêwendiyê min gel internetê û kompîter û nizanim ev ilmê gotinê ku pêşketî û çawa çê dibe. Dema ku îro du kes bên dev hev û ew zimanê ku dixwazin derbirîna xwe bikin û neşên têgihiştine bera wan çê nebe, tu bixwazin xwe dûrbûn. Yanî derbirîna cana hesta xwe bi zimanê xwe yê netewî tu dihêlê ku careke mesela mesela çend berî çend roja yekî gotineke wiha got Ew gotina hanê awakî dil wî însanî nerê. Lê me gava ku ew derberîna hesta xwe dikim kun hêsirê wî jî tên, ez nikarim hestê pê bikim. Ez nizanim vê çi ye. Ez hêsirê dibînim ez pê dêşim, bes ev gotina wî nayêşim. Ji ber vê yekê jî em bixwazin nexwazin yanî ne got warê siyasî em ê dûrî hev bikevin. Ji ber ku em tê nagihên ji hev. Bes tesîra wê li siyasetê jî heye. Ev laşek, bêguman. Ev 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 guman tê yanî 100%. 100%. Yani wê çaxê meseleyên navçeya tê holê û meseleyên ca belkî ê gunda tên holê û ê bajara tên holê. Ji derveyî sînora û beşa. Ez naxwazim îro em ê bêjin yani heta qisûra min efû bik lêbirînê dixwazim. Yani hindek carna jê wiha dibin ku grûpê siyasî têne avakirin ser bingehê herêmî û ser bingehê zaravê. Ev e heve çê dibe. Ev e tiştên wilo jî hene. Ji ber vê yekê jî Tu bixwaze nexwaze ev e tiştekî pozîtîf yanî tiştekî başî we nede. Di mesela hela te got rewşenbîr tune yê em wêya deynin alîkî. Helbet. Lê mesela nivîskariya kurdî tişta ku di wê çarçewê ku min dixwest ez bibêjim. Yanî pirsek carna min li ser nivîsandî jî. Ana wexta ku em dibêjin Nivîskarê Kurd. Em nabêjin nivîskarê Kurd ê kîjan herêmê yan ê kîja şêwezarî ya ê kîjan lehceyê. Em nabêjin. Lê di asasê xwe de me her yek bi zaravayekî dinivîsîne. Wê çaxê hinekî wisa ew mesela pênasiyê. Ji ber ez bi kurmancî dinivîsînim û ez nivî şairekî kurd im. Lê kurdî ne tenê kurmancî ye. Yanî ew hinekî wilo meşhed em bêjin yan pênase na nalerize. Pirs careke ez bêjim yekî gulo gotê heş kurdan nedikir. Konferansekê got ku Zazakî ne kurdî ye. Berê her tiştî Çi zaravê kurmancî ku hene dev me, em bêjin zaravê zimanê kurdî. Em nabêjin zimanê mesela kurmancî, em nabêjin zimanê soranî, em bêjin zaravê kurmancî. Em dixwin. Mirivekî nema tê şêm yekî ji zimanasê me navî nema tê bîrem lê birînê dixwazim jê ewî tiştekî xweş nivîsî. Gotibû dema du kes li gel hev biaxivin û tê digihên ji hev Tê wê wateyê ku zimanê wan yek. Du kes dema li gel hev biaxivin û tê nagihên, lê berê xwe bidin zimanê em ê bêjin ê siyemîn ku ê petî ê edebî wek ereban meselen. Îro meselen Maro Merakşî û Cezayirî û Misirî û Sûrî ew tê nagihên ji hev du gava biaxivin. Lê dema berê xwe bidin zimanê edebî têgihiştina wan heye. Îzen mana wan zimanê wan yek. Di haletê gava ku ew zimanê edebî goterî mişterek bi nebera du kesa digo ew jî tune bê. Lê ew dibêje zimanê min meselen kurdî û ez dibê zimanê kurdî maneta zimanê me yek. Ev yek arîşa me tune. Îzen tê wê wateyê ew nivîskarê kurd bi çi zarevê dinivîsîn bela Nivîskarê kurd. Bes nivîskarê kurd. Baş. Heta bibirê. Di haletê jî gava ku yek bi zimanê erebî yan jî tirkî yan jî farisî lê ku derbirîna hest û nasnameya kurdî dike dîsa ziman nivîskarê kurd e. Têgihiştî bê çawa? Heta ku ne bi kurdî dinivîsîn jî. Ji ber vê yekê jî pirs ne ew ku îro em ê bêjin bi çi zimanî dinivîsîne. Yanî li vê de rola ziman yanî bi nisbetî ê din ha bi nisbetî ê din. Bes haletin hene em ê bêjin di warê dîrok. Îro mesela Cezayirî wek nimûne bes miletê din jî pir hene li Amerîka Latînê din jî ku ne bi zimanê xwe dinivîsîn ne bi erebî Cezayirî Fransî dinivîsandin. Bes rojeke roja ne Cezayirî ew ne Fransiya ne gotin edeba Cezayirî ya Fransî. Edeba Cezayirî ye. Tevî ku Fransî dinivîsandin. Lê çi mesela îro me bêjin Selîm Berekat û Yaşar Kemal berhemê wan yê Kurdan e ya jî ê ew nivîserê Kurdan ya yê Tirkan ya ê Tirkan e. Em ê bêjin ya ê Erebayî. Mesela Selîm Berekat nivîserê Erebayî yan jî yê yê Kurdayî. Yaşar Kemal ê Kurdayî yan jî ê Tirkayî. Pirs em ji xwe bikin. Ê me vî heletê de ew çî key berî her tiştî. Ev pirs dîsa hat gelek cara me nemûna kanî. Min got meselen îro wexta xwe de pemboyê Misrê dibirin İngiltere. İngilîziya jî wê pembo çi çê dikir cûx çê dikir. Ew cûxê gol İngiltere çê dibû yê Misrî bû ya ya İngilîzî bû. Yê İngilîzî bû. Me bes keresta gotinî û madda got karanî bû madda Misrî bû. Heger ew bûyerên rûdanên ku îro li Kurdistanê çêdibin, Yaşar Kemal yan Selîm Berekat bi kar tînin wek kerest, bê ku derbirîna hesta wê netewê bike, êşa wê, hêviya wê netewê, bahweriya wê ne, êşa wê ne, xweşiya wê ne ku nedixuyanî kirin, ew tê wê wekê ku kerest bi kar aniye ne nivîsarê Kurd e. Têgir. Lê ku ew derbirîna wê êşê wê her tiştî kiribe û nasnama Kurd dayê bixuyanî, şexsiyeta wî, kesayetiya wî da bixuyanî kirin, Ê ji wê çax nivîskarê Kurd. Ê baş e ew ê ew ê ku dibêjin ku yanî cihê wan di pirtûkxaneya Kurdî de gerek tune be. Lê dikare beşek çê bibe ku em bêjin nivîskarên Kurd ku bi eslê xwe Kurd in, yên ku bi Erebî yan Tirkî yan Farisî nivîsandine. Çimkî ne bi zimanê kurdî hatî nivîsandin. Ew çawa yî? Tiştekî me careke derewek kir. Gava ku min romana xwe çiya bixwînê avdayê nivîsan. Ê me got min çawa bikin? Me bi erebî nivîsam zimanê kurdî nezanîbûm. Rehmetî Rezo got min ka çawa bikin? Em ê bên werge ji zimanê kurdî. Min got Rezo got çi? Min got min dên werge zimanê ereb kurdî be şert Tê ji bo min kurd tê bo tê bo wergerî ji bo kurdî got şert ez qebûl dikim. Û ser vî esasî me ew derewa xwe kir hela satiriyê. Me got bêjin romana me romana edeba kurdî ne ya erebî. Yani mumkin e xortanî yani em ê bêjin Erê. hestek bû tu çi navî lê bike lê bike. Ev e Pirê cara ji min dipirsîn ka desta te yê kurdî? Me digot ber desta tune. Rekim got rezo besê. Li ber avê çû. Got besê ya got dest pê bike. Îca min dît min dest pê kir. Îca ez naxwazim yanî mesela gava ku morgeran ji bo zimanê kurdî bi teserruf. Ji xwe pêşekayê min gotiye. 88 Siûdî de. Ez bêjim heta çeto û gulê bi kurdî axivîn. 78 Bi erebî 81ê bi rûsî 88 heta bi kurdî axivî. Proseseke dîrokî ku terê tê derbas bûn. Mişkile ev e rewşa ku Kurd em Kurdistan tê de ye, rewşa ku Kurd tê de ne, tu bixwaze nexwaze wê ev arîşe pêşa me hebe wê bimîne û berdewam be. Lê wek min got dîsa berî her tiştî ew nivîserê ku bi ne çi zimanî dinivîsîne bi çi şêweyî Ev a muhim cem ev e. Heger yani ana wek James Aldridge em ê bên çi jêr? Ha, mesela îca fişqa edeba cîhanê de gelek halet ne James Aldridge ne got tenê ser Kurdan nivîsî. Se gelek netewê dinivîsî. Em ê James Aldridge wek nivîserekî ecnebî hatiye navî çi rewşa Kurda got wek dîtî wek bûyerek ji bo xwe kar aniye. Plus îla canib ew tiştê ku şexsiyatê wî ê ku îngilîzî bi kar nivîserek îngilîzî gelek nivîser hebû. Ê ku tedî babetê ji derveyî welatê xwe bi kar anîne. Ev tiştekî dahîrek normal e ev. Tefam kir bî. Lê em îro axaftinê em tînin ser ew kesê kurd Got ne bi zimanê xwe dinivîsîne. Em ser wê neqtê diaxivin. Tamam kir bê çawa. Em mesela Yani bo çi nasnameya wî Kurd bo çi min çiyayê xwîna avdayê nivîsan. Çiyayê xwîna avdayê. Ez dibêjim James Aldridge çiya û çek nivîsan merivekî ji derve çawa civaka me dîtiye. Ê min ez dixwazim ji hundir bidim xuyanî kirin. Ji xwe mesele ev. Erê erê erê. Û di bavê Nazê pirsek dîtir. Di mesela romanê bi xwe de. Yanî ji ber wextê me jî hinekî Kêm bû. Kêm bû û ez ê jî hinkî bilezînim. Ez heta kîjan radeyê destpêkê ji bo te got ku ez ne zimannas im, ez edebnas im. Û te xistim babetê zimannasiyê de got ser edeb tiştekî me wan bêjin. Na bes tiştek tiştek tenê mayî a a mesela qehremanê romanê. Û hilbijartina em bêjin qehremên. Babetê. Ba, na na qehreman bi xwe. Qehreman. Û em bêjin bizava wî, gêwl û moralê wî, taybetmendiyên wî. Yanî heta kîja radeyê destûr bi nivîskar re heye ku li wir amade be ew jî wek nivîskarê romanê. Pirseke ez hertim dema goterî ez dest berhemê xwe dikim û ew şexsiyatê goterî. Berî her tiştî pirsyara gotê kirin û nivîserê me yê serdemî ez bêjim xelatiya got dikin. Mesela ew rêbazê edebî got bin çerçeva wê de yan bin bandora wê nade berhemê xwe dinivîsîne. Ê me hertim Ew kesê ew kesê ku jiyana xwe rojane derbas dike ew êşa ku jiyana rojane ku derbas bibe mirivî rê bixwaze nexwaze wîr jî wê derbas bibe. Yani ew ê çaxê ew derbas dike ya xwe ber derbas dibe. Ew ew mesela qet heqê nivîser tune ku wîna gaveke jî bûr dibibe. Lê çi haletê jî heye de bisewirîn çi kesê ku heye. Îca em ê bên vê nuqta ez xwe dibêjim di tim sîlaha kulu heye. Ez ê asoya paşerojê çi merivê ku heye jê dibe ermanc bo xatir ku di jiyana xwe de kar bicî bîne. Aso dawî jêr tune û fiqa kewten bê dawî ye. Paşerojê goterî heger îro mirivê gote îro te qehremarek anî. Ew asoya paşerojê gulcem tune be, du gavin sê gavin ê bikeve bilukime nikare tiştekî bike. Heger nivîser hat û qehremanekê xwe bijart bi asoyeke paşerojê goterî wî dûr dibît bawî jê re tune. Got yek riyek wiha yek wilo dît û riyek wilo jê re dît. Ê wê çaxê ti rê pêşa nivîserê nebîne ji bilî got a şopa xwe bi kar bîne. Îzan wê ew riyala got te dît jiyanê di rojane got heye plus zayed ew a şopa nivîserî û ber bi wê asoya em ê paşerojê diçê roj bi roj di wê prosesa çûyînê de ew qehreman bi xwe tê guhertin. û bi xwe jî dikeve hevrikiyê xwe re. Hevrikiyê kengî peyda dibe? Nivîser kengî dixwa dikare wê hevrikiyê li qehremanê xwe peyda bike. Haletek. Dem xala xwe bide vê îbaretê ji kerema xwe re. Dema rewş û şiyan li hev nekin. Mesela îro te şiyanên pir hene bes rewş ne alîkar û gotivan şiyana bi kar bîne. Tu dikeve hevrikiyê de. Yekî din heye Şiyan dev tune ne, bes roj jêr alkar e. Ev çîrokek folklorî heye, nizam belkî te bihîstiye. Dibê care pîremêrek bi rê de ye, heft salî hespê xwe girtiye û dimeşe. Xortek pîrgî hat, kalo xêrê tu dimeşe. Dibê barê min giran e, ez naxwazim. Çi giran e, barê te çi ye? Dibê wele xurçkê min li viyalî zêr e û li aliyê viyalî kevir e. Ê got te çima kevir daniyê? Got bo ew balansa wê çê bibe. Ku mala to kevir bavêj zêr nîvî wilo bûk nîvî wilo bûk tişt hespê xwe sarê û bimeşe. Kal wilo kir hespê xwe sarê û meşa. De got bise bise xorto. Got got çend xorşkê zêrê te hene? Tu vî eqlê hanê gola çikî bitine el karekî ji xwe dikerim. Got bise were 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 bela eqlê te ji te re bû ê min ji min re bi heyra. Ka kevirê bi ez ê ji dûr her tiştî vegerîm cihê wê de. Te mesele ew rewş û şiyan. Dêhli ku hevrikiyê wilo çê bibe bi insan re. Ew jî dikeve ji xwe yek ji wan egerê guhiştî yê romana derûnî a nefsî ku peyda bibe ev e, ew hevrikiya ku bixwe re. Ew hevrikî de çi dike? Dê bê egerê ku mimkin qehreman xwe bikuje. Mimkin e qehreman bike şerekî ku dûrî aqilay. Te fam kir bêje. Mimkin e ca diziyê min çi dixwaze karin pêş ew jî. Em aso heyî. Dawî jê tune. Ji ber vê yekê jî ê min di haletê gava ku te dî ez lêborî nedixwazim yanî ew serbûra min di nivîsa pênc romanê min digot di warê di gelekî axivî min tiştên wiha hene nayên dîtin nayên bihîstin lê gava ku tu bi ûlo bi hûr û kûr tu bixwîn tu dikare lemsa wê wek hingvandina wê bide û hestê jî pê bike. Bavê Nazî ana halê hazir çil berdest. Proja herî dawî. Nayê gotin. Tiştin hene mixabin min dikarim bêjim. Ji xwe hêviya me ew ev çend salê ku mayî mimkin insan dikare deh sala bî, pênc sala, saleke nizanim jiyan tu çi pêş de. Yani feylesûfekî û di şehrî stemkar ser rûyê erdê dem e. Û tiştekî dijî ew lê hatin sitfet yani. Dem tu jê rehmê nake. Her pêş diçe, pêş diçe. Haho hawarî rawestî ji bo xwe. Baş e yani roman yan tişkî din e? Roman. Min hêviya min heye ku rewşa min aborî hebekî standartek tê çê bibe. Yani ez bi xwe bikaribim nanê xwe bixwim. Ez ê sê romana binivîsînim. Hêviya min ew. Yani ev proja dawî tu dibêjî yan? Çawa yani? Yani piştî wan wê eger îşe me ji emir tune mesela demê deyn alîkî. Carekê heve. Yani em bêjin sulasî yan? Carekê Seîd re got Seîd got ha çi tu çi nivîsî min got wala Turkê min vala bûyî. Ya dîn rojê min çîroka xwe kîn û evîn nivîsand. Û min diyarî wî kir got kurma ne te got Turkê min got wala min şer got hawa porê pêr hava nizaf yani. Ya ev pirseke got tedî em gelekî axivîn. Çawa em ê bêjin babet nivîserî çê dibe? Çawa Turkî vala dibe? Ev e pirseke dûdirêjî ku mixabin. Mebesta me her sê roman bi hevdû girêdayî ya na? Çi? Her sê roman. Her sê romanên proje. Na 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 na. Ev e Her yek serbixwe yê. Her yek her yek serbixwe yê. Bavê Nazî yanî li gorî te romana ku heta ana hatî nivîsandin yan ê ku hayê te ji wan heyî. Mirov çawa dikarin mesela bibêjin eger derd be, eger kul be, eger êş be, eger hesret be, birîna Kurd bi giştî bi sînorên xwe bigir û bi ev pirsgirêkek me behs kirin ma giş êş in ev çîrokana. Wilo heta kîja radeyê mirov dikare wilo pê dilrehet bibe. Em ê ser vê pirsê ranewestin. Ela ser romana Kurdî û û axaftinê bîn ser. Ê min ez yek ji wan kesê gotirî zimanê min Kurd kin e. Ne ku Kurd kin e. Mişkile heger ez edebnas im. Yani doktora min warê edebnasiyê de. Lê mixabin ez xwe kurteçîrok û romana dinivîsînim. Dema ez rexneyê li nivîserekî bikim ez dibê ev berhem têkçûyî ye. Carek yekî kurteçîrokê xwe anî cem min got tu çawa dibînî? Min got ne kurteçîrok. Îca ewî got ha bavê nazê tu tenê dixwazî çi kurteçîrokê te bîbînî. Tu naxwazî ê wek wek bêje. Mişkîle ku ez bêjim îro asta romana kurdî wiha wiha ye ya te Mesela pirsa ku te ez ji xwe bikim berî her tiştî. Ê min hetim gotiye ez dibêjim ez li ser berhemê xwe biaxim ne got ser berhemê kesê din yani. Çi dibe bela bibe tixm tixmê edebî hunerî hindek berhem berhemê min hene. Ew bi wê asta ku ez bê bêjim dereca min heke ez kurê neteweke din bama wê dereca min mimkun yê daha û pazdah ba yani. Mimkun wiha bijî, nizanim. Lê tiştekî edebî tê heye. Lê mixabin hindek berhem hene ku eleqatê wan bi edeb tune. Erê yanî êma normal li ba yanî hemî mileta tiştê wilo tune nima. Yan? Hebû. Bes niha ez bawer nakim carekê yekî kurteçîrokan de me li Swêdê got çawa yê? Min got bibir wele ne têkçû yê. Got ser bextê te be. Kurte çîroka min ji ya Mehmûd Bexşî ne çêtir min got ser bextê min çêtir e. Lê nayê wê mane got ya te baş e yani. Îzen mesele zanê ev tişê gotiye weşandin yani mesele ji xwe pirs vir de ye. Hema kî dihat hema min carekê di yekî Rûs dema ku Sovyet reviya çûn Ewropa namakî dinivîsînê. Divê kuro kes nemayî li vê dekê nebûyî nivîsar. Çi Rûsê ku hatî hema romana û çîroka dinivîsînê. Îca min wergeran ji bo zimanê kurdî û min bê ku ez nava binivîsînim min got kê nivîsandî? Got wela te nivîsandî ser rewşa îro. Ew sala 37 yekê Rûsî nivîsandî. Hema got ê ku derdiketin Ewropa kes nedima li dest çîrok û romana dikirin. Ez tê digihêm. Erê erê. Dûrî welat dikevên, êşa wan heye, dixwazin derbirîna wê êşa xwe bikin. Îca mesela dixin histê çîrok û romana din. Lê bi her hal wellah pirsên din jî hebûn min dixwest ez bikim lê mixabin wext ew Mesela demêk te got ev yek. A dîtir jî spas bavê Nazê ji bo amadebûna te. Baş bû sutfe bû her li Silêmaniyê me hevdû dî vê carê. Mero nizanin ka çi serê dinyê tê. Careke din sutfa ke dişî hevdû bînin cara bê. Ez wê şaz ji ber te birre. Lê her bi hêviya bi hêviya ku em gelek carê dijî hevdû bînin. Na ez dema dixwazim te bibînim. Ber ku te Te pirsa edeb tiştek ji min nekir hema te ser ziman te axivî. Babetê ku ez pê hatibûm xwe hazir kibû qaşo ez ê silahê xwe bidim xuyanî kirin qaşo. Bi her hal berê jî em gelek cara axivîn li ser vê van mijara. Bîner û temaşevanên hêja her bi navê xwe û bi navê mêvanê bernameyê Bavê Nazê çendîn me hinekî dilê wî jî hiştibi pirsên me ne bi dilê wî bûn lê dîsa jî xatirekî pir germ Heta nîcarek din em hev dû bînin bi navê xwe û bi navê wî dîsa spasiyeke pir germ, pir germ, pir germ. Temaşekirina we, guhdarîkirina we û hezkirina we. Şeva we ya mayî xweş be. Tê tiştek gotiba? Ez ê pîr agir kim. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Şev xweş. Di şeva hicranê de Min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.